Boro pitir ji mizgefta evrûke biçûk tên Quranê lê dixwînin. Yanî gelek mizgefta biçûk tên Quranê lê dixwînin. Me çi rêk hene ku em bişên evi biçûkê henê zêde bikeyn, yanî biçûka li mizgefta zêde bikeyn? Û her wisa welê bikeyn yê berdewam bî jî ser xwendina Quranê û jiberkirina Quranê. Bo nimûne mirovek qesa mizgeftekê bike tu dibînî hindekî biçûka xwe da dewr û berê mirovekî dê Quran li dev xwîne. Eger bo nimûne ev biçûkê di henê 10 nefer bin. Eger zalamekî bikete bi xwe bikete bi xwe bikete dersek wekî usbuane carekî. Her biçûkekî ji vana hezarê bidetê, hezarekê bidetê û digel wê hezarê jî şîretekê lê biket. Ez ji ber hindê vê hezarê deme hewe bo hindê çunkî hîn telebêt Quranê ne, hînê Quranê dixwînin, hîn dê miletî ava ken û her wisa hîn dê Quranê ji ber jî ken. Be vê çenda henê di berê xedê roj bo rojê biçûk li mizgefta zêde bûn. Û hindî xêrxwaz pitir lê bên, porekî gelekî kêm. Dibîte egere hindê ku mizgeftêt me tejî bibin ji biçûka û em Quranê û sunnetê, sunneta Pêxemberî eleyhî selatû weselam nîşan bidin. Sehkê porekî gelekî kêm tu çê çend berê xelkî bideye mizgeftê. Biçûka bideye mizgeftê. Tişekî gelekî kêm jî. Û teb'en kêm nebîne. Dema tu hezarekê de biçûkekê ji ber hindê ku ew yê tête Quranê, îhtîmale ew hezara henê jiyana û xirib guhorît. Bibîte daîyekê ji daîyêt bisilmana. Bibîte alimekê ji alimêt bisilmana. Û her xêreke ew nîşe xelkî det sebeb tu bî, eve çend xêreke mezin kefte destê te? Eve çend ecrekê mezin gehişte te? Lewma ne gelek barekê mezin e ku hinekê ji mirova bi xwe vê bikene dersek. Mirovê feqîr jî ev çenda henê pê çêdibît. Heyvê carekê jî qesta mizgeftê biket, ew biçûkê li mizgeftê Quranê dixwîn teşcî'a wan biket bi tiştekî gelekî basît jî. Ev bi dana piskêtekê bît yan jî şerbetekê bît, her tiştekê hebît ku tu bişêyî bi tiştekî gelekî basît jî wel ev biçûkê henê bikey ku mizgeftê ji bîr neket. Daîmen qesta mizgeftê biket, mizgeft ber ya şirîn bît. Îden hizira xwe bike, tu dişêyî bi ev malê henê yê kêm. Nefsiyeta hindek biçûka ava key ser Quranê û sunneta Pêxemberî eleyhî selatû weselam.